Şaredariya Gel a Qamişloyê hewl dide ser çemê Ceqceqê bigire û li ser wê dikanan ava bike. Lê hin kes û komeleyên jîngehê yên xwecih daxwaz kirin ev proje were betalkirin û pêk neyê. Şaredariya Gel a Qamişloyê di 26ê Tîrmehê de ji bo paqijkirina çemê Ceqceq bi dirêjayiya 7 kîlometre û avakirina sûkeke bazirganiyê li ser çem projeyek ragihand. Armanca şaredariyê ji vê xebatê ew e kanaleke sergirtî ava bike û li ser wê sûkeke bazirganiyê ava bike. Komeleyên jîngehê bi tundî proje şermezar kirin û diyar kirin ev proje binpêkirineke peymana civakî û xalên wê ye. Di heman demê de jî destdirêjî li ser jîngehê û çanda bajêr dike. Komeleyan destnîşan kirin çemê Ceqceq ne tenê cihokeke avê ye, lê belê ruhê Qamişlo ye û çi destdirêjiya li ser wê tê wateya destdirêjiya li ser nasnameya Qamişloyê.